Belê temaşevanên hêja ji xwe wek di sernûçeyê me de jî hat xuyanîkirin ku gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê haziriya xwe dikin da ku herin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê û beşdarî berxwedaniya li wan her du taxan bibin. Em dixwazin helwestên gel jî nas bikin, ji bona wê jî nûçegihanên me ji Qamişlo û Amûdê anha dê beşdarî bultana me bin. Wê ji bajarê Qamişlo hevkarê me Aras Cuma beşdar bibe û ji bajarê Amûdê jî wê hevkara me Bêrîvan Qasim amade be. Belê dema we hevdûka xweş be, Aras ez ê ji cem te dest pê bikim. Ji xwe beriya çend deqeyan an jî em bêjin çend kêliyan xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jî em bêjin em berê xwe bidin kantona Cizîrê. Xelkên kantona Cizîrê êdî anha heme xwe komî hev dikin da ku herin Hesekê û ji wê derê herin derbasî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyên Helebê bibin. Gelo atmosfera li gel te bi çi rengî ye, peyamên wan jî çi ne? Belê Zozan dema te û dema hemû temaşevanên Rojava TV xweş be. Em ji wê yekê dest pê bikin ku gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berxwedaniyeke bêhempa, berxwedaniyeke dîrokî meşandin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn berevaniyeke ku di ber sivîlên taxên Şêx Meqsûd de, di ber gelên xwe re ku di ber ew Gelên ku berxwedaniyê dimeşînin û berevaniyê di ber taxa xwe dikin qet qebûl nekirin xwe teslîmî û xwe radestî ew çeteyên dewleta Tirk ve girêdayîn ku di nava hikûmeta Şamê de xwe digirin. Êdî berxwedanî berdewam e li taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê. Derbarî vêna de rasta rast ku xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê piştî ku Meclisa Giştî ya taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, Ku banga seferberiyê kir. Raste rast gelên berxwedêr ku niha di van kêliyên de ku em weşana me yî zindî ku berdewam me bi taybet li rewşê derbarî rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku gel xwe amade dike ku berê xwe bide Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Belê Zozan niha di van kêliyan de weke hercar gelên berxwedêr ên Kobanê ku çi cara ku berxwedaniya Destpêkê em bêjin ji Kobanê dest pê dike. Li ku derê be gelên berxwedêr ên Kobanê ku sembola berxwedanê ne ku niha di van kîliyan de wê berê xwe bidin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê da ku li kêlek gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ku bi hev re ku berevaniyê bikin ji bo ji bo her du taxên ku bû nimûneya berxwedanê li hemû Sûriyeyê, li Rojhilata Navîn û li hemû cîhanê. Belê Zozan ji bo Kantona Cizîrê ji xwe gelên Kantona Cizîrê ku li Qamişlo û li Hesekê xwe amade dikin, xwe hazir dikin ji îşev de ji niha de daketine qadan ku ji niha ve ta sibaha Ku wê gel xwe komî ser hev dike, êdî wê berê xwe bide Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji xwe hate ragihandin ku sibe gelên Hesekê li çarxereya Panorama wê di demjimêr neh ta neh û nîv de wê kom bibin da ku berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji xwe li Qamişlo jî di eynî demê de wê li çarxereya Şehîd Yûsif Gulo wê li wê derê kom bibin da ku ew jî bi rengekî berxwedêr Ku dengê xwe bilind bikin, dengê berxwedaniyê bilind bikin û berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ev ya ev ya diyar e ji her kesî re bê çawa gelên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, gelên Rojavayê Kurdistanê ku çawa wê bi hev re wê eynî dîroka berxwedaniya ku ji destpêka şoreşa 19 Tîrmehê de ku dest pê kir, çi pêvajoya siyasî be, çi leşkerî be, çi êrîşên ku Were li ser herêmê, li ser Kurdan, li ser hemû pêkhateyên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ev nîşaneya herdem e ku gel amade ye ku tevlî berxwedanê bibe, tevlî seferberiyê bibe. Belê Zozan, niha jinek ciwan jî bi min re ye, ew jî xwe hazir kiriye ku ew jî tevlî seferberiyê bibe. Em ê nerînê wê bigirin derbarî çûna ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Belê kerem bike. Dem baş ji bo te gelek spas tevlî bernameya me bû. Spas, dem baş. Niha we xwe amade kiriye û li komîn bûne ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ji bo berxwedana gelên wê derê ku di nava çend rojan de berxwedaniyek wan î dîrokî hatiye meşandin. Hûn ê hûn ê çi bikin ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Anha em wek jinên ciwan em daketine kolanê bajarê Qamişlo em piştgirtiya xelkê xwe yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Û her wiha em ji wan re dibêjin hûn ê her serkeftî bin, hûn ê bi ser kevin û hûn ê bi ser kevin. Û ji xwe em tevlî seferberiyê bûne jî em herin piştgirtiya hevalê xwe li Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê û înşallah ê bi ser kevin. Belê, niha kombûna we li vê derê û ev nîşaneya çi ye? Nîşaneya berxwedanê hûn dixwazin ji cîhanê re tev çi bêjin? Em bêjin em piştgirtiya xelkê xwe li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê dikin û em li pişta wan in û em dev ji wan naqerin û înşallah em ê bi ser kevin. Belê, gelek spas ji bo te. Belê Zozan ji xwe ev jî nerîneke jinên ciwanî ku tevlî seferberiyê bûye, tevlî berxwedanê bûye ji bo piştgiriya xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Rastî niha ev dîmenên zindî ku niha hûn jî dibînin li pişt min gel çiqas kom bûye, çiqas berxwedaniya xwe ku nîşan dide, çawa hestiyar in, coş û heyecana we da ku herin Deqe berî deqe xwe bigihînin gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku êdî bi ware têkevin berxwedaniyê de û berxwedaniya xwe li cîhanê tevî nîşan bidin û êdî Şêx Meqsûd wê bi ser keve bi saya hemû kesên berxwedêr, kesên welatparêz. Ji xwe bangewazî hene ku li hemû ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê li hemû qadên cîhanê li li hemû li her çar perçeyê Kurdistanê Li Ewropayê li her derê gel dakeve qadan û piştgiriya gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bike û êdî komkujî derheqê Kurdan û pêkhateyan nebe û gereke her kes qebûl neke êdî ev êrîşên çeteyên hovane li ser her du taxên berxwedêr ku du dewlet êrîşî her du taxa dikin û nikarin derbas bin. Belê, Aras ji xwe em ê ana berê xwe bidin bajarê Amûdê jî li wê derê nûçegihana me Bêrîvan Qasim li gel me amade ye. Bêrîvan, em dixwazin ji cem te nas bikin ku helwestên xelkên Amûdê jî bi çi rengî ye derbarê berxwedaniya ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefê yên Helebê rû didin. Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan jî. Ji xwe di serî de em berxwedaniya dîrokî ya ku gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê deme şandin, em silav dikin. Ji xwe îroj Bakur û Rojhilatê Sûrî giştî ketiye nava seferberiyê de ji bo ku piştgiriyê bide gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji xwe dema ku daxuyanî derket rastî di wan kêliyan de gelê Girkêlegê, Kobanê, Reqayê, Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê derketin qedan ji bo ku ew jî seferberiyê îlan bikin ta ku beşdarî nava em bêjin daxuyanî, çalakî û mîtînga bibin ji bo ku berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û piştgiriya gelê wê derê bikin. Rastî jî ev çend roj in ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî piştgiriyê dide gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Dema ku em behsa gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin rastî jî ew têkoşîn û berxwedaniya bêhampa ya ku heta anha gelê wê derê Tevî tang û topên ku bi ser wan ve têne kirin lê careke din gelê wê derê dîrokekî bêhampa dide meşandin. Rastî jî Aras anha ez dixwazim peyama welatiyên Amûdê jî bigirim. Birêz em we spas dikin ser vê derfetê ji xwe gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî giştî seferberî îhlan kiriye. Weke gelê Amûdê peyamên we ji bo gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê çi ne? Ser sera ser çava dest pê em bi xêra hatina we dikin. Ji xwe êrîşê îro rog dest pê kiriye li ser Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê. Êrîşê ey rejîma demikî li hikûmeta a Şamê em ê bêjin. Ew êrîşê ku dikin jî ew jî nikarin hedefa û armanca wan armanca wan binpêkirina doza kurdî dest pê kir. A yekemîn ew e. Û ew berxwedana wan em berxwedana a Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê ji xwe em pîroz dikin. Bi hêza wan, bi berxwedaniya wan, tekoşîn û berxwedana wan îro ro di ber xwe de din heya kêliyên ana jî lê dijmin nikare nêzîk bibe. Ew rejîma a Şamê ku îro ro ew hicûmê wan dikin lê ew bi xwe ew bi hêza xwe gelê wan Gelê Şêx Meqsûdê, gelê me yê Şêx Meqsûdê û Eşrefî ew di ber xwe didin. Bi çi? Bi hêza asayîşa xwe, bi hêza xwe weke gel ew naxwazin ev hedefa wan bi cî bê. Gelek spas bo te. Spas xweş. Belê Aras anha ez dixwazim peyama welatiyekî din jî bigirim ew jî xwe bi ji ew jî bi xwe ji bajarê Amûdê ye. Birêz em we spas dikin ser vê derfetê ji xwe gelê Bakur Rojhilatê Sûrî seferberî îlan kiriye. Weke gelê Amûdê peyama we ji bo gelê Eşrefiyê çi ye û hûn ê çawa bikaribin hêzê bidin vî gelî? Peyama me em piştgiriya gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi xurtî piştgiriya wan dikin. Ji ber ev her du tarê me di orta Helebê mane. Ev ev eskerê hikûmeta veguhêz bi hemû quwetê xwe û bi alîkariya dewleta Tirkî dora wan gişt tewiqandinê ev çar mehê wan muhasirin bê xwarin û vexwarin. Rexmî îtîfaqiya dehê Adarê û yekê Nîsanê wek meclisa her du tara li hev kiribûn ela esas Quwetê Qesedê jê kişiyan ki hêjî esayîş tenê bimînin û parastina hara xwe bikin bi şiklekî sifîl yanî medenî. Dê em dibînin ev hikûmet naxwaze tişkî bide Kurda û ev çar meh ev her du tar dorpêç kirine, dorpêç kiribûn heta tiştê jiyanê ji bo ser wan qut kiribûn, hemû tiştê wan qut kiribûn heta tilabê wan xwendekarê wan nikarîbû bide çiyana xwendina xwe. Ji ber wilo û catarî bi hemû quwetê xwe bi debabê xwe bi hemû tişta û bi hemû hêza heta Esaib el Hemra û niza çi giş hicûm bikim çi quweta xwe gişî Şamê û ji ê Tirkî ê girêdayî dewleta Tirkî gişî dora wan derpêç kirin û wan îro çend roj şerê wan dikin senê medenî bi bi dor dor sedî şehîd birîndar bûne û bi deh 15 jî şehîd ketine giş medenînê sifîl in bê sîleh in esayîş wan dihemîne piştî qesedê ji wê de derket û ew biryara wan ev biqase ji dehê Adarê û heya niha li gor îtîfaqiya bi hatibû kirin gerek li hev bihata kirin û û hêdî hêdî Kurd têketana nav destûrê û û navê çi ye koçber giş vegeriyana cihê xwe ê Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî lê ev hikûmet hîn heya niha jî nayê ber wan îtîfaqiya dixwaze gelê Kurd tune bike. Ji ber wilo em ê nefêr am ê mira dikin û em ê piştgiriya ehlê xwe yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin bi bi hemû awayî. Bi seferbeliyê em ê piştgiriya wan bikin bi çi hawayê ji me bê em ê piştgiriya wan bikin û em wan tenê nahêlin û çi gelê Kurd li kwî de hebe li her çar perça wê piştgiriya wan bike û tê xuyarî kirin li her derê jî şindan hene û piştgiriya wan dikin bi xurtî. Belê birêz xwe sibê jî wê gelê kantona Cizîrê giştî berê xwe bide Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji bo ku piştgiriya gelê wê derê bikin. Tu wekî welatî ji bajarê Amûdê bangê te ji bo gelê Amûdê çi ne ji bo ku hûn jî tevlî seferberiyê bibin her piştgiriya gelê wê derê bikin? Banga me jî ji ehlê Amûdê û ji hemû kesî re heye piştgiriya vê seferberiyê bikin. Çi kesê karibe û îmkaniyata wî hebe û bi taybet ciwan gerek tevlî vê seferberiyê bibin û em karibin piştgiriya vî van her du tara miletê xwe bikin û em piştgiriya wan bikin bi çi awayî be em alîkariyê bi wan bigihînin û em bi wan re alîkar bin em wan bi tenê nehêlin heta em piştgiriyê bidin wan karibin heta bi serkeftinê înşallah. Gelek. Heta serkeftinê em spasiya we dikin ser vê derfetê we da me em karibin bixebin. Gelek spas bo te birêz. Saeta te jî xweş. Belê Zozan biborî ji xwe destpêkê de min navê te jî şaş kir. Ji xwe rastî jî peyama gelê Amûdê bi vî awayî ne tenê em bêjin gelê bajarê Amûdê li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî îro gel bi hêzekî bi moralekî xurt piştgiriya gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dike. Ji xwe sibe jî wê kerwanê kantona Cizîrê wê ji Amûdê, Qamişlo, Tirbespiyê, Dêrikê û Girkê Legê Wê êdî li çarxereya ji xwe wekî bajarê Amûdê jî wê li çarxereya bajarê Hesekê kom bibin. Her wiha weke bajarê Qamişlo jî weke hevkarê min Aras da xuyakirin ku wê ji çarxereya Yûsifê Gulo li wê derê kom bibin. Di saet heftan de êdî wê berê xwe bidin bajarê Hesekê ji bo ku ew jî herin pêl bi pêl berê xwe bidin Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û piştgiriya gelê wê derê bikin. Belê gelek spas ji bo we nûçegihanên me li Qamişlo û Amûdê Aras Cuma û Bêrîvan Qasim gelek spas ji bo tevlîbûna we.